Serokê Fransa Emmanuel Macron telefonî Serokê Desthilata Sûriyê Ehmed Şera kir. Got, Ez bi telefonê li gel Ehmed Şera axifîm, me behsa pêwîstiya dîtina çareseriyeke siyasî ji bo tund û tujiyan kir, rê li ber tundrewiyê were girtin. Macron got, Me xwest serweriya Sûrî jî parastî be û dibêje girîng e niyeteke pak di danûstandinên di navbera Hesedê û Şamê de hebin. Ew danûstandin Macron xwestiye bi pêş kevin. Dibêje me behsa pêwendiyên li gel Îsraîlê kiriye. Her du aliyan tekkezî li ser aramkirina sînorê di navbera Sûrî û Lubnanê de jî kirine. Rêveberê Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Ferhad Şamî ragihand ku ew ji bo berdewamkirina projeya xwe diçine danûstandinên li gel Şamê. Dibêje HSD li Sûriyê hêza herî rêkxistinkirî ye. Ew ê li gorî taybetmendiyên xwe tevlî artêşa niştimanî bibin û dibêje eger çekên xwe radest bikin wê ew çek li dijî wan werin bikaranîn, ji ber wê yekê jî ew çekan radest nakin. Her wiha got Tom Barak nûnerê Serokê Amerîka ji HSDê xwest ku dest têwerdanê bike û alîkariya Siwêda bike. Ferhat Şamî dibêje, Barak di mijara tevlîbûna artêşa niştimanî de li gel HSDê hev nerîne, yanî weke Hêzên Sûriya Demokratîk difikire. Dibêje HSD hêzeke rêkxistinkirî ye û nasnameya xwe diparêze. Ferhat Şamî got, Ew welatekî hevbeş dixwazin, ne welatekî yekreng be. Dibêje DAIŞ li hinek deverên Sûriyeyê xwe ji nû ve amade dike ku êriş bike. Her wiha got, dibe ku operasyonên wan yên hevbeş bi hevpeymaniya navdewletî re jî berfireh bibin. Dibêje Hesedê tiştekî ku li gorî hêvî û armancên gelê wê nebe qebûl nake. Rêkxistina Tenduristiya Cîhanê WHO li ser rewşa tenduristî li parêzgeha Swêda hişyariyeke tund da û ragihand ku ji ber şer sîstema tenduristiyê li Swêda li ber hilweşandinê ye. Berpirsê WHO bi riya vîdeo ji Şamê beşdarî civîneke rojnamevanî ya li Cinêfê Swîsera bû, got, Li hundirê Swêda rewşeke giran xerab heye, zexteke mezin li ser navendên tenduristiyê heye. Her wiha diyar kir ku elektrîk tune, Kav, av hatiye qutkirin û dermanên bingehîn yên ku ji bo xelkê pêwîst in li ber qedandinê ne. Dibêje gelek karmendên tenduristiyê ji ber nebûna ewlehiyê nikarin bigihên cihên karê xwe û morga yanî cihên ku mirî laş tê de têne veşartin li nexweşxaneyan. Serekeya bajêr dibêje ji ber zêdebûna hejmara kuştî û birîndaran tijî bûne. WHO tekez kir ku ji ber şerê dawî zêdetirî 145 hezar kes koçber bûne û piraniya wan li navendên demkî li parêzgehên Der'a û Şamê dimînin. Wefa Jarmakanî jî welatiyeke Amerîkî ye. ku bi eslê xwe ji Swêde Druzî ye, 50 sal in ew bûye hemwelatiyê Amerîka. Piştî ku xanenişîn dibe yanî teqawît dibe, di dehê gulana îsal yanî meha pêncan de diçe Sûrî. Di sala 1975 an de koçberî Amerîka bûbû. Şahidhala bûyerên Swêda ye û ji tora medyayê ya Rûdawê re jî behsa beşekî serpêhatiya xwe li Swêda dike. Min her tim xwe weke Sûrî paşê Emrîkî an jî Emrîkî Sûrî didît lê ev cara yekem e ku ez neçar mam reseniya xwe û eslê xwe biparêzim. Ev rewşeke geleke xemgîn, aloz, bi stres bû. Ez nizanim xelk çawa karîbû di bin vê zext û stresa mezin de bijî û li ser piyan bimîne. Bi kêmanî ez dikarim bêjim serpêhatiyeke geleke bi tirs û xof bû. Xwarziyê min û kurê wî yê ciwan yek jê 17 salî tifingeke serbazî, tifingeke rûsî, çekên hestiyar hilgirtibûn. Dîtina wê yekê çawa mirov, mêr, ciwan û xort tax û malbatên xwe diparêzin gelekî nerhet bû, gelekî nerhet bû. Di sêzdeh Tîrmehê de ne serê sibehê zû, belkî saet 9:30, 10 ez nû di xew re diçûm. Laşê min hîn ji ber ciyawaziya demê westiyayî bû. Wê demê xwişka min got bi gelemperî keseke geleke bi sebr û aram bû, bi lez ez hişyar kirim û ji min re got rabe divê em rabin. Divê em xwe amade bikin, divê em birevin. Min digot qey henekan dike. Min got, ji kerema xwe re gava tu henekan dikî bi kêmanî dereweke baş bike. Mixabin ne henek bû. Ew yek ji tirsnaktirîn serpêhatiyên jiyana min a 63 salî bû. Xwarziyê min hat û em ji bajarokê ku ew lê dijî ku gelek nêzîkî Swêdayê bû em birin. Ew fikirî ku dê ewlehtir be. Em hemû bi hev re bin, em gihîştin wir. Û dengê topbaranê hesta tirsê li her derê hebû. Ji wê gavê û pê ve rewş dest pê kir. Diviyabû em bi berdewamî birevin jêrzemînê paşê vegerin jor. Hemû xelk bi hev re mabûn û tenê li xortan, mêran û zarokan dinêrîn. Kurên ji 12 salî û mezintir hewl didan alîkariyê bikin da ku me hemûyan biparêzin. Û tenê ji me re dihat gotin, dakevin jêr, werin jor. Xwarziyê min û hevalê wî em diparastin bi kontrolkirina derva, lê ew hatin dîtin û bûne armanc. Ji ber vê yekê sê mûşek li avahiya wan ketin. Du ji wan gelekî nêzîkî avahiya ku em tê de bûn ketin. Hevjîna xwarziyê min bi mûşeka duyemîn ji ser hişê xwe çû. Me hewl dida em wê hişyar bikin. Lê ji nişka ve tiştek li ser maseya matfaxê firiya û wêraniyeke mezin çêbû. Mûşekek nû li cîranên wan ketibû. Serokê Encûmena Bilind ya Îslamî ya Elewî Şêx Xezal Xezal di derbarê raporta Komîteya Lêkolînan ku dibêje wan rastî veşartibûn, hûn dizanin komîteyeke lêkolînan hatibû avakirin ji bo ew komkujî û binpêkirinên ku li Sahil, li Swêd, li Laziqiyê, Tartos û Ceblê çêbûbûn, wan raportek amade kiribû wê komîte û radestî serokê Sûrê kiribû. Ev camêr yanî Xezal dibêje, Wê komîteyê rastî veşartin. Rast negotibû. Divê komîteyê yan jî wan kesên ku di komîteyê de kar dikirin wan heq û batil tevlî hev kirine. Kerasê heq li yê batil kirine, yê batil jî li yê heq kirine. فكان ذلك درسا قاسيا دفع ثمنه الأبرياء. Tişta bûyî derseke zehmet bû ku bihayê wê bêgunehên bêçek da û bû derseke zelal ji bo wan kesê ku hîn vê dewletê wekî penageheke ewle dibînin. Em îro temamkirina tişta ji vî dîmenî mayî dibînin li ser destê komîteyeke şêwandin û veşartina rastiyan da ku ez ji kesên ku dibihîzin û dibînin re bibêjim ku me dan pê nedaye. Ne roja pêkînana wê û ne jî roja ragihandina encamên wê. Ev destikê kesên ku ev tawan bi destê xwe kirine da ku bibe perdeyek ku pê şermezariya xwe veşêrin û alaveke ku pê kirêtiya kiryarên xwe xweşik bikin. Êdî wan heq û batil tevlîhev kirin û kirasê heq li batil kirin, wekî hewleke bêhêvî ji bo xapandina raya giştî û veşartina rastiyê ji pêş wijdanê mirovî yê cîhanî.